Belê guhdar û şopînerên me Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam bikin. Em ê behsa belavkirina tovê genim li ser cotkaran bikin. Ji bo zêdetir em li ser vê mijarê biaxivin dê birêz Jubêr Qasim endamê Saziya Giştî ya Tov li gel me be diriya telefonê re, diriya WhatsAppê re. Heger dengê me bibihîze em ê bibêjin beyanî baş. Birêz Cibêr beyanî baş. Eywa. Dengê me te dibihîze? Dengê te hebkî dûr e. Wilo çawa yî baş e niha? Baş, tamam, kerem. Em hûn ji me re birêz Cibêr destpêkê behsa belavkirina tovê genim li herêma Cizîrê li ser cotkaran bikin. Gelo belavkirin bi dawî bûye heger hûn şîrove bikin? Rastî me hezirî ji belavkirina tov kir ji destpêka mûsim de li herêma Cezîrê em karin bêjin hezirî li nêzîkî 17,000 ton hat hazirkirin. Zêdeyî wê jî 8,000 ton erdê kooperatîfan û erdên ê girê ê îda emlak amê em jê re dibêjin. Evana hazirî jêr bûn. 17,000 ton hat belavkirin ser bajarê Cezîrê, li Tirbêsiyê, Tirbespiyê, Zirganê hemû bajarê wan ev hatin belavkirin li mistewdeatê şirketa û diriya çandiniyê re hatin belavkirin. Ev hazirî jêr bû heta berî demekê hat belavkirin û xelas bû ew bizir bi rastî gelek carî dibêjin jî astengiya me a bizir hebû kêm bû. Mûsim jî tune bû, mûsimê seqî pir kêm bû. Cotkarên me hesabê xwe kirin, ji xwe re hilanîn, tovê xwe genim teslîm nekirin. Ev ya rastî astengiyek ji me re çêbû, kêmbûna bizir çêbû di vê derê de. Ev tovê hat belavkirin, gelek cotkar bê tov man û tov haliyên sekinî ye, yanî tov tune ye. Yanî Halê hazir. Sedemên ku gazin tên kirin cotkarin hene ku bi dest nexistine ji ber hişkbûna ku li herêmê çêbû baran nebariya ev in û gelek cotkar re wekî te anî ziman ku bizir nedan ev e pirsgirêk. Eva mamoste dengê te gelekî dûr e. Ez nizanim xweşik pirsa te wilo. Belê heger deng wisa baş be. Tamam dengê we ji Baş e. Dengê muzîkê la vegir tu kêm bike jî. Ez vê bipirsim ji we birêz Cibêr hetanî anha li herêma Cizîrê çend ton tovê genim li ser cotkaran bi giştî hatiye belavkirin? Me got 17,000 ton hatiye belavkirin xelas bûye. Aha, 17,000 ton bi giştî. Sinif yan cûreyê tovê ku hatiye belavkirin heger hûn behsa yê bikin birêz Cibêr. Tovê qasî û terî hat belavkirin. Esnafê wan Şam Seb'a bû, Şam Tlatê bû, Dûma Erb'a bû, Dûma Sitê bû. Yani ev esnafê terî ne. Terî û qasî evana li her bajar hatin belavkirin. Tiştê ku dest me dihebû me li gorî bajarê ê ku dihatin xwestin zêde tê belavkirin me li wan me ji wan re şad û ew jî hat belavkirin yanî xelas bû. Em bipirsin gelo hûn Tovê xwe ji ku derê werdigirin? Çavkaniyên mesadirê ku hûn jê tînin? Tovê xwe em zêdetir ji ê ku em hevpeymana bar çêdikirin ê Uqûda. Îsal piranî tov ê ku hat belavkirin berhemê ê ku me eqd bar çêkiribû ê seqî bû. Belê. Yanî ne ku tovê ê seqî bi tune bi be jî em zêde îtîmad li ser bikin tune bû. Mûsimê çû her kes zanê. Ku be jî tune bû û seqê jî salê ku baran tune bin, kêm bin, cefaf bi, ê seqê jî te'delê tê. Meselê baran û cew û pirsgirêkên ku derbas dibe hem mazotê, hem semadê, hem buhabûnê yanî gelek jê zêdetir îhtîmamê nadin erdê xwe. Meselê buhabûnê û ev tiştê ku bar derbas dibe întacê wan jî kêm dibe. Sedem ser me jî vedigere ku tovê me jî kêm dibe û Belavkirina tov bo salê bi dû de pir kêm dibe. Vaya bi mer derbas dibe. Ji dervayê herêmê hûn tov nayînin. Tenê ser întaja mehelî. Dervayê herêmê îsal yanî rêveberî îsal nêzîka 1000 ton me anî ji derveyê herêmê û em yanî munezematên duwelê jî me ji wan de'w kiriye ku tov bi dest mexin îsal Ji me re bînin piştî vê tinebûna tov hat sekinandin. Ji me re gotin gerek. Yanî mewûd in ku tov ji me re bê wê car dî bê belavkirin. Hejmar çi qîsey debit em nizanin. Ew tovaya jî gerek ji me re bê yanî. Em dikarin bipirsin gelo hûn nikarin berhemê tov li herêma me çêbikin? Dengê te dûr e heval hêja. Ez dubare bibêjim, hûn nikarin berhemê tov li herêma me çêbikin? Li vir çêbikin. Belê. Em li vê derê di riya wek me got di riya Eqûda re em tov çêdikin. Salê çûnî me teqrîben 2000 ton eqid me çêkir. Îsal me 28000 jê girt. 27000 ew tov me jê girt. Îsal hazirî bûyî anha û me nih dest pê kiriyê îro ev heyî heftîk li bajarê Dirbêsiyê û û Dêrikê, Amûdê îro dest pê bûyê belavkirina tovê Eqûda. Tovê Eqûda bi taybet lîcanê me hene derdikevin keşfa ser van erda Ji xwe zê behsa şert û behsa vê mijarê niha bikim. Ez vê ji we bipirsim, ev tov çawa tê belavkirin ser cotkaran? Li gorî zemînê, li gorî erdê yan para her cotkarekî diyar e, pehra wî diyar e? Çawa? Dengê te qut bû. Ez dubare bibêjim, biborîn belkî pirsgirêk di ji ber înternetê jî hebe. Para her cotkarekî diyar e li ser tov ez biaxivim çawa tê belavkirin yan li gorî zemînê li gorî erd tê belavkirin? Ev cotkarê me dest îsal 15 meha niha me dest me elan kir ê ku bixwaze eqdê çêke bi me re Saziya Tov telebat xwe qedimandin ji çandiniyê re her bajar li çandiniya xwe qedimand. Belê. Piştî 15 roj bû te wextê wê telebat hatin komkirin piştî wê komîtê me derdikevin ser van erda ê ku qedimane. Şert û mercê ê ku eqd çê bibe divê bîr hebe, avî be, divê şûv be, şûna nîska be, noka be, bexçe be, pembo be. Evana Divê şert in yanî ê ku ev şert li ser netebiqe eqd pêr çênabe. Tov em nadinê. Piştî ku tên komkirin ev telebat li komîteyê me derdikevin ser van erda textît dikin. Vê erdî textît dikin ev erd divê cotkar bi xwe li ser diweqeyîne û ev erd ez ê bi wer eqdê çêkim û zê li vê derê biçînim. Tovê ku hûn bidin min ev mesaheta hatiye xetandin wê li vê de bê çandinê. Erê. Paşre anha wek me got berî heftîkê me dest bi Çêkirina eqûda kirî û belavkirina tovê eqûda. Ji xwe ez ê bêm li ser vê mijarê niha biaxivim. We ragihand ku we dest bi belavkirina tov li ser cotkarên xwedî girêbest yan xwedî eqûd in li cem we. We pêşwaziya daxwaziyên wan kirine. Heger hûn behsa wê ji me re bikin kengî hatî destpêkirin, wê li ku derê bê belavkirin, hejmara cotkarên ku xwedî girêbest in li cem we çend in? Cotkarê ku ez reqem bi debit teqrîbî ji te re bêjim kêm zêde deh kêm zêde li herêma Cezîrê 2300 eqd telebe çêbûne. Belê. Ew 2300 anha me dest bi girêdana eqdê kirî û tovê xwe ji dest me digirin. Wek me got Dêrikê dest pê bûye, Dibêşiyê dest pê bûye, Amûdê ev tovaya em didin Mesahatê li gorî ê eqdê telebe çêbû ser hatî xetandin. Qasî, terî, cûreyê wê pir in yên esnafê wê ê eqdê Şam seb'ayî, bihûs seb'ayî, Şam tlatî, Şam tis'ayî, bihûs eşrayî, dûma erb'ayî, dûma sittê, dûma tinên û me wek me got jî destpêkê hezar tonê ê ku me îstîrat kiriye ew jî Wê derbasî ê eqdê bi ew jî îsal sala yekê yê ku me stîrat kirî wê bê çêkirin bi cotkara heta ana berdewam yanî belavkirina tov. Baş e, ew tovê ku hûn didin van cotkaran tê paqijkirin, teqîmkirin heger hûn ji me re behsa vê yekê bikin? Ev tov mûsim em digirin meha şeşa dest pê dibe tê kirîn meqayîsê tov Gelek jê ana ez dixwazim bêjim gelek jê meqayîsê tov kirîna tov ne wek hubûb em jê dibêjin ne wek genimê adî. Yanî gelkî deqîq e meselê gemarê, nexweşiyê, cehê, şiraboka evana gelkî tedqîq ser heye. Piştî tê kirîn ê li gorî pîvanê me bi, gorî pîvanê saziyê bi ew car dî em dikin eqd. Yanî îsal wek me got ji 27 hezar ton me 3500 ton me jê girtî bes ji bo eqdê. Evaya li gorî pîvanên navdewletî yanî tê girtin car dî sala bi dû dibe eqd. Hazirî. Qîme xelas dibe kîsê 50 kîlon bes pirî wê ê wek li Dirbêsiyê Zirgan Amûdê tovê xwe ji Dirbêsiyê digirin ji ber ku çêkirina tov wê de xirbalê me ê hazir ê me hedisandine li wê derê ne mistewdeat li wir in cotkarê ê ku li Amûdê li Zirganê li Dirbêsiyê li Qamişlo tovê xwe ji mistewdea Dirbêsiyê digire ê Dêrikê ji Dêrikê digire û Tirbespiyê ew her du wê derê digirin halê hazir. Gazin tên ku ew tov bêjin cudeta wê ne baş qalîteya ne baş e. Hûn derbarê vê yekê di bersiva we çi yê? Tov ê eqûda em wek me got ê ku ana tê belavkirin ser eqûda li gorî pîvanê saziyên û ê navdewletîn em ser kar dikin. Yanî avaya kes nikare gazinê jê bike û tovên adî berhemê ê ku ji uqûda derdikeve pirrî wê ew jî li gorî pîvanan yanî ku întacê me zêdeyî wê li gorî pîvanê ê ku derdikeve qismek jê heye ma merfûd in ewana rast e û em em nabên tovê me giş baş û giş paqij û û li gorî pîvanên saziyên in na. Tovê uqûda beşek jê Ji uqûd hemû li gor meqayîsê me ne pîvan e û dervey wê em qismek hey li gorî pîvanan ê ku didin cotkarên adî ê ku gazina dikin qismek jê ew jî ê gor pîvan jê merfûd hene ew jî xirbal dibin paqij dibin paqij ew jî ji gelkî çêtir ji ê sûkê û ê ku tê belavkirin li nav ticara û ê di nav hev de vana. Yanî bi giştî birêz Cibêr kemiyeya ku tov e û ê bi giştî li ser cotkarên xwedî girêbest e yan xwedî uqûd li cem we bên belavkirin bi giştî kemiye çiqas e? Ê uqûdan ya ê. Belê ê uqûdan. Ê uqûda nêzîkî 5000 ton wê bê belavkirin. 5000 ton. Nêzîkî 5000 ton wê bê belavkirin taban ew jî bi 1300 wereqî kîlowa wê. 2000? Bi 1300. 1300 wereqî. 1300 bi deyn e heta mûsim. Belê. Semada germ hazirî ew jêr bûye rêveberiyê kiriyê bes negihane mistewdeatê me. Semada germ ew jî 15 kîlo wê bê belavkirin ew jî bi deyn e. Cotkarê me yê eqdê. Ew jî wek demekê em li ser ê eqûda em didin ê avê û semada cemidî jî ew buharî heye wê çaxê ew jî 25 kîloyî nêzî 30 kîlo ew jî tê belavkirin bi deyn e. Belê. Ev ser tê kar kir. Em behsa vê yekê jî bikin bora parve bikin. Gelo bandora tesîra tovê ku ji dervayî Sûrî tê li ser çandiniyê heye? Rastî tov ku ne di riya saziyê re bê, di riya bihûs re bê û neyê tecrîbekirin em nadin milet. Yanî em zêde derbaskirina tov esnafin hene miheded in. Pirrî wê ji Tirkî tên. Esnafê me ê ku Nêzîkî sînor in, bajarê nêzîkî sînor in û li wir kar dikin. Li gorî wan esnafa em yanî rêveberî qebûl dike û derbas bî cem me ew jî ne vekirî ji her kesî re ku bîne ji xwe re di riya rêveberiyê re û tecrîbe û îxtîbar û şertê ku danîne ev tovaya tê derbaskirin. Gelek spas birêz Cibêr Qasim endamê Saziya Giştî ya Tov ku tu li gel me bû. Gotinek dawî hûn dixwazin tiştekî dawî di bibêjin kerem kin. Ez spasiya we dikim saeta we xweş û dixwazim tişkî tenê ji bo tovên uqûda ez bêjim hêviya min cotkarê me di heyê bes golê miqate bin û gorî îmkanatê wan û îmkanatê ku dest me derdikevin ku vî tovê em didin wan lê miqate bin ku ji bo sala bê em car dî ji dest wan bigirin û em nekevin vê astengiya tov de. Rastî taybet tovê eqûda ku em ha me jê hebe bi alîkariya cotkar û saziya tov em ê salên bê bigên astekê tovê xwe ji cem xwe û nakevin vê wek astengiya îsal em ketinê ana vê mişkilê ku tov kêm e û tune ye. Bes em vê nadixwazim bêjim saeta xweş. Gelek spas, bimînin di xêr û xweşiyê de, guhdarên me piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.